Her gov bi Xudan şa bibin we carek din dibêjim şa bibin. Belê. Û ji bo tu tiştî xema nexin lê di her tiştî de bila daxwazên we bi dua û bi lavan û bi şikirkirinê ji Xwedê re bê gotin. Filipî de Filipî beşa çaran û jimara 4 û jimara 6. Pawlos demê ev gotin gotiye di girtîgehê de bî. Girtîgeh yanê zindan. Yanê mirovek wek Pawlos di di girtîgehê de bî yanê zor û zehmetî didît. Yanê wî mirovî ku bi tenê dimînê û kes der dûrê wî tune ye şer li ser wî mirovî pir dibe. Yanê hizrekî tê hizrekî derê û bi taybetî jî erwahnê nebaş iblîs î tê ser wî mirovî êrîşin dijwar çêdike. Êrîş yanê hicûm. Êrîşin dijwar li ser wî mirovî çêdike û yanê fikrî wayî moralî wayî tevayî tev li hev dixîne. Xêr e de ku ku ji Xwedê dûr xwînê ji Xwedê bibirîne. Demê ku te ji Xwedê bibirînê te ji Xwedê dûr xwînê wê çanê te dibê mirinê wê çanê te dibê dûjehê yanê cehenimê. Erê îcar vi derê jî Pawlos derfetê nodê wê yekê ew jî di zindanê de ye û Pawlos bi tenê kes der dûrê wî jî tune ye lê Pawlos behwer e ku ew ne bi tenê ye lê Pawlos behwer e ku rihî Xudan giyanî Xudan Mesîh ew vê re ye. Û Pawlos piştrast e jî ku ku Xuda Îsa Mesîh ku karekî qenc di jiyana wî de dest pê kiriye ew jî behwer e ku wê karî wê heta dawiyê bînê serî. Belê, îcar derfetê Pawlos derfetê nodê hizrê Iblîs û derfetê nodê jî ku wê deroqî ku tê de ketî ketiye derfetê nodê ku wê deroqa wî bêxînê. Lê ser wê yekê dibêje her gov bi Xudan şa bibin û piştroj jî dike dibê ez carek din jî dibêjim şa bibin. Yanê derfetê nade Iblîs ku wî bixapîne û wî ji Xwedê dûr xîne. Ji ber ku Pawlos piştrast e ku ji ber ku zane ku berê Xudan pir başî û qencî di jiyana wî de çi kir, çêkir û Xwedê Pawlos ji pir qezan jî xelas kir. Erê îcar niha jî tengahiyek ser wî çêbîye û ketî zindanê. Hewa natê weteyê ku mesela niha ketî zindanê ku di dilî cem de çêbibe an ji behweriyê xwe bikeve. Erê îcar Pawlos bi derê me hîn dike dibê yanê qisûrê biborînin. Me perwerde dike yanê dibêje çi qasa tengosî hebin her gov bi Xudan şa bim. Yanê mirovek wek Pawlos di di girtîgehê de di zindanê de û vê gotinê dibêje. Îcar tê weteyê di deroqên çetin re derbas dibî, bi tirsê belkî dihesî, bi tenbînê dihesî, bi êşê dihesî û na hizrik diçî û hizrik diha jî erê lê ser wê yekê mecal nedido Iblîs ku wî bêxîne. Lê got her gov bi Xudan şa bibin. Belê, îcar û paşê got jî got ji bo tu tiştî xema nexin, lê di her tiştî de bila daxwazên we bi dua û bi lavan û şikirkirinê ji Xwedê re bê gotin. Îcar çi daxwaziyê we hebin, Wê daxwaziyê xwe bi dua, bi şikirkirinê, bi lavan ji Xwedê re bêjin. Û Xudan ew nêzîk e wê dengî we bibîsê û wê di wextê xwe de jî wê dengî bibîsê û wê mirozî dilî we jî bike. Belê. Îcar belkî niha tu jî wek Pawlos hona tengasiyek ruhanî, tengasiyek giyanî li ser jiyanê te çêbûye. Belkî hevû demek dirêj e, sê meh ne, çar meh ne, şeş meh ne, tu wê demê zanê, belkî hona demek dijwar e, yanî demek dirêj tu di wê deroxna re derbas dibê. Û tu artiqê xwe bi xwe jî ji wê wedayî, ji wê rewşê xwe tu artiqê xêlê bîye. Ji ber ku vayê tu dibînê ku berê tu bi Xwedê re bî, tu bi Xwedê re şa dibî û Xudan bi te re şa dibî û jiyanê te baş bî. Lê vayê demeke tengosî ser te çêbî îcar niha Xudan dibêje ji nû ve vegere. Niha dem hatiye. Dem hatiye ji nû ve tu vegere hezkirinê xwe yekemîn, tu vegere hêza xwe yekemîn, tu vegere ku wî tiştî ku te dikir ku tu nêzîkî Xwedê dikir, ji nû ve tu vegere wê rêk û pêknan. Û deriyê Xudan ji te re vekiriye ji nû ve. Wê şahiyê bide te û wê tenguhê ser te rake. Lê hencaran Xudan derfetê dide ku em li çolê bigerin biftilin. Çolê bigerin biftilin yanê hencara Xwedê derfetê dide ku em di tengasiyê re derbas bibin. De ku em fehm bikin, em têgihîşinê ku em bê Xudan nikarin tiştekî bikin. De ku em giranbînê xwe fehm bikin û giranbînê Xwedê jî fehm bikin. De ku em zanibin Xudan Xudan e, em em in e. Û em zanibin jî demê ku nemetê Xwedê, keremetê Xwedê li ser jiyanê me duyîtê, em qîmetê wê nemetê zanibin. Belê. Îcar belkî hevû niha demeke dirêj e tu di wê tengohiyê re derbas dibe, îcar niha dem hatiye ji nû ve wê tengohê ser te rabe, wê giranbîna ser te rabe û barî te sivik bibe, ji nû ve ezman pîşê te vebibe û tu rûyê Xwedê ji nû ve bibîne û şahiya xwe ji nû ve bibîne. Îcar Pawlos dibêje her gav bi Xwedan şa bibin, ez carek din dibêjim şa bibin. Belê, îcar wek me gotiye, tengohî wê çê dibin, Îsa Mesîh got hûnê li dinyayê tengohiyê bibînin, lê belê metirsin, ji ber ku ez li hember dinyayê bi ser ketim. Îcar tengohî çê dibin, çi tengohî hebe metirse, Xudan ew piştrast e û dilsoz e ku tim alîkariya te bike. Ji ber ku Xudan nehatiye guhertin, Xudan ê dihonî ye, ê îro ye, ê siba ye û ê her û her e. Belê, îcar ew dilsoz e jî ku wî karî di jiyanê te de dest pê kirî heta dawiyê bi serîn. Paşê Devîd got çi? Devîd di Zebûr de got, Got, Eger ez di newala mirinê a tariyê re derbas bim jî, natirsim ji xerapiyê, ji ber ku tu bi min re ye û li kêlek min e. Çûyê te dorê te rehetiyê didê min. Îcar tengahî çêdibin lê li ser wê tengahiyê gî de hêza Xudan di jiyanê me de tê xuyakirin. Belê îcar derfetê me din hizrên Îblîs. Îblîs dixwaze te ji dost û hevalê xwe te dûr xîne. Îblîs dixwaze te ji behwermendan dûr xîne. Îblîs dixwaze te ji karî te te dûr xîne. Îblîs dixwaze ku karî ku Xwedê ji te dixwaze ku tu bî karî rabe. Îblîs dixwaze efkaro didê te wê însano wê mirovno pîşê te reş dike. De ku tu bê kesno ro nexebite. De ku te ji wî korî qey bike. Te ku te ji rê bêxîne. Îcar guh mede fikrê wî guh bide hizrê Xudan bibe ya Xudan tu zêde bibe ez kêm bibim û korî ku Xudan ji te dixwaze wî korî pêk bîne. Belkî tu sûre cem te gî zelol nebîye ku tu kê çi bike çi neke lê bes tu di îçî xwe de tu dibînî û tu zanê ku Xudan te emir dike ku tu bi vî korî rabe. Hew gavo tenê bes e medem ku tu pê dihesê û tu zanê ku ev gav ji Xwedê de wê gavê bavê û paşê Xwedê wê gavan ê aşkere bike. Wek Petrûs û Îsa Mesîh demê Xweda Îsa Mesîh wê lingê Petrûs bişişto, Petrûs got no ya Xwedan çi nabê tu lingê min bişû. Lê paşê Îsa Mesîh got vê ro bersîfa Petrûs got, Îsa vê re got, got tu nokno nizanî ez çi dikim, lê paşê tê zanibê ez çi dikim. Îcar yanê hencaran Xudan karekî dîdinê pîşê me re, me re dibîne ku me re bûyî karî rabê, lê hîn sûret ne zelal e, hîn fikir gî ne zelal e, êkê çûbê çûnebê gî ne zelal e, lê li gor Fehmbînê ê sile bimeşe û paşê Xudan wê ê zêde oşkere bike. Erê îcar derfetê me de Îblîs ku te ji rê bêxîne. Îcar wek Pawlos her gav bi Xudan şa bibin û Xudan wê şoyê dilî we biwede. Û ez birayê we Azad Kûse bi we re bim.